Silav bînerên hêja. Bilîmet û yek ji pêşengên ku doza maf û dewletbûnê ji Kurdan re kiriye. Stûna perwerdehê di cîhanê de. Her wiha Şaziwarê Xemgîn ku jiyana xwe terxanî Kurdewariyê kiriye. Ehmedê Xanî, Me çiqasî jê fêm kiriye, em çiqasî xwediyê derketine. Ev e mijara me îro. Lewma li stûdyoyê mêvanekî gelekî hêja li cem heye. Ku her car bi nirxandinê xwe her wiha di warê klasîk de bernameyê zengîn dike. Mamoste û nivîskar Diyar Botî tu bi xêr hatî bernameyê gelekî xweş. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Ez jî keyfxweş bûm. Serkeftinê ji te re dixwazim bernama te de. Her hebî. Mamoste Diyar, em werin Ehmedê Xanî ji xwe gerek em Kurd wî ji navê xwe baştir wî nas bikin. Lê me çiqasî kariya wî nas bikin. Em bi hinek xêzikan Ehmedê Xanî jiyana wî, kurte jiyana wî em nas bikin. Kerem bike. Belê Ehmedê Xanî xaniyekî me Kurda heye. Bi deha bi seda xaniyê me nînin. Pir girîng e naskirina mirovê weke Ehmedê Xanî, Mele Cizîrî, Feqê Teyra, Eliyê Herîrî û gelek kesatiyên weke wan naskirina pir girîng e. Naskirina wan naskirina dîroka xwe ye, naskirina wan xwedî derketina wan xwedî derketina li rûmeta xwe ye, xwedî derketina li welatê xwe ye. Însanê pir hêja ne, mirovê pir mezin bûn bi rastî. Wextê ku mirov bi îro bernama te li ser Ehmedê Xanî em ê li ser Ehmedê Xanî em dixwazin rawestin. Naskirina wî pir girîng e di baweriya min de dihêje ku her Kurd nas bike Ehmedê Xanî. Mînakekî ez dixwazim bidim. Berî niha bi salekê akademisyen wêjevanekî ji Sînê yê Çînê di Memûzîn xwendiye. Memûzîn Ehmedê Xanî xwendiye. Bi zimanê yan Îngilîzî ji lewra Memûzîn bi çend zimana hatiye wergerandin Fransî Îngilîzî jî yan Fransî xwendiye yan jî Îngilîzî pir bandor lê kiriye. Pir bandor lê kiriye. Halê hazir nizanim xilas kiriye yan xilas nekiriye Memûzînê werdigerîne zimanê Sînê. Însanekî Sînî ye, akademisyen û wêjevan e. Pir pir bandor lê kiriye. Di salvegera salvegera zewaca xwe de Beytek diyarî hevjîna xwe kiriye. Ew akademisyenê Sînî ew hemsera xwe ji Sînê li balafirê siwar dibin tên Cizîra Bota li ser gora Mem û Zînê salvegera xwe li wir pîroz dikin. Yani em hewqas gelo em Min tiştekî biçûçik pêşbîn kir. Min got belkî beyteke helbestê ji hevjîna xwe re xwendiye. Nexêr hatine li wir em te dîmenê wî dîtibiya miletê me Cizîrî jî pir qedirê wa girtiye bi rastî min dîmen de lê nêrî çavê min tijî bûn. Pir girîng e. Ew qas qîmet daye, qîmet daye berhema wî esas. Qîmet daye berhema wî. Gelo çend kesa heta na nava Kurda di salvegera zewaca xwe çûne li ser gora Memûzînê pîroz kirine. Yan jî hatiye bîra çend kesî. Ev ê ji derve ji me pirtir ji me Kurda ji hinek ji me Kurda baştir Ehmedê Xanî nas kirin pirtir qîmet jî didinê. Di qada navnetewî de Ehmedê Xanî pir baş di qada wêjeyê de di qada wêjeyê de pir baş tê naskirin û xwedî qîmeteke pir bilind e Ehmedê Xanî. Mixabin di temenê xwe mirov dikare bêje berî ku extiyar bibe wefat kir. 57 saliya xwe de koç kiriye. Mixabin. Ehmedê Xanî xwediyê jiyaneke wextê ku mirov li jiyana wî dinêre ji zaroktî heta roja ku koça dawî kirî tev di nava têkoşîn û perwerdê de derbas bûye. Xwe li gundê Xanê, Xanê navê gundekî ye yê Colemêrgê ye. Sedemê ku dibêjin Xanî ji wir yanî Ehmedê Xanî yan yê ji gundê Xanê. Lê piştre koç kirine ji wir derbasî Bazîdê bûne, navçeya Agirî. Hin dibêjin ji êla wa hoza wa jî xanî ye. Na. Ev ne rast e? Na, ne navê xwe, navê gund e. Xanê, halê hazir jî xanê li wir heye, navê gundekî ye. Ehmedê Xanî ji wir hatiye. Sedemê koçkirinê nayê zanîn. Nayê zanîn. Balkêşa malbatekî ew in, beg in. Malbatekî xwe beg in. Piştre piştre derbasî zanistê bûye Ehmedê Xanî. Hinek lêkolîn hebûn digotin bazirganê hevrîmêşmê bû. Nizam ev rast e yan na? Ya wê bazirganiya nizanim lê bapîrê wî Rostem Beg e. Yanî heta bapîrê wî jî beg in. Beg in belê. Ji xwe Malbatê mîr û began e. Belê belê ji malbatekî wisa ne. Ji xwe eger ku ne malbatekî bega bûna mesela çûya li Bazîdê. Mîrên Bazîdê du keç Mîrên Bazîdê du keçê xwe dane wê malbatê. Diya wî bi xwe Gulnîgar keça Mîra ye. Û hevsera birayekî wî jî keça Mîra yê Mîrên Bazîdê. Mîrê Bazîdê tu zanî keçê xwe nadin feqîra, keçê xwe nadin xizana. Ne malbatê li pêş bin, keçê xwe nadin we. Heta bapîrê wî jî beg in. Bi begîtê begîtî tê naskirin. Lê piştre êdî çawa bûye êdî berê xwe dana ilim. Babî wî jî navê begtiyê babî wî ve jî xuya nake. Ji babî wî şûn de êdî ilimdar. Bûne dozdarê, kesê zanyar. Belê êdî berê xwe dane rewşenbîriya rewşenbîriyê û zanistê. Ew jiyanekî ya wî wisa heye, jiyaneke wisa heye. Li cem babê xwe xwendiye, piştre derbasî Xelatê bûye, li Kurdistanê xwendiye. Li Kurdistanê çend sala nayê diyarkirin. Lê bi giştî yevê ku li Kurdistanê dixwendin, îcaze distandin, lê piştî hingê derbasî ew bûye, derbasî Îranê bûye. Li Îranê xwendiye, li Bexdayê, li Iraqê xwendiye, li Sûriyê xwendiye. Li Îranê bi piranî li ser felekê xwendiye, ser felekiyatê, ser astronomiyê xwendiye. Derbarê astronomiyê de agahiyê wî yê pir berfireh hene. Li li Helebê li Helebê li ser felsefa Yunana Yunana rawastiye. Aristoteles gelekî pê bandor jî bû. Aristoteles û Sokrat û Platon. Belê wa teva nas dike. Bandora bandora barom felsefeya Yunanê gelekî xurt lê hebû. Belê. Yani li ser wê felsefe pir rawastiyaye, gelek mînak jê girtine. Yani li milekî astronomî xwendiye, derbas bûye felsefe li Helebê xwendiye, piştre derbasî Mekkeyê bûye, Erebistanê bûye. Li Erebistan... Ji wa kesê hind kêm in ku çûne hec kirine. Ez bawerim ji nav klasîkan. Gelo ji bo hecê çûye, ji bo lewre çûye Misrê jî. Belê çûye. Mekkeyê derbas derbasî Misrê bûye, wextê ku mirov lê dinêre, esas li zanînê digere, li zanistê digere. Zanistê digere. Xwe medrese xilas kirine lê va tîna wî neşikandiye. Têra wî nakin yani bes nabîne. Bi rastî di dema wî de yanî bi balafirê neçûye. Carna ez ji xwendekar re dibêjim ya heta seyarek neçe ber devê deriyê wan nayên zanîngehê. Ya min got Ehmedê Xanî wextê em behsa Ehmedê Xanî dikin Ehmedê Xanî ji Kurdistanê berê xwe daye Misrê. Li Rojhilata Navî tevî geriye em got bi balafira neçûye, bi seyara neçûye. Bi payatî çûye. Yan payatî yan bi qantira yan jî bi deva ye. Yan tiştekî wisa çûye yani. Dûv elî insan yani insan wisa dûv ilmê dûv zanyariyê dikevin. Li Mekkeyê çiqas maye çi kiriye li wir nayê zanîn lê li Misrê baweriya min de bandora bandora erebiya Misrê lê kiriye. Di nûbihara piçûka de Pey hin peyvê erebî hene. Peyvên ecêb in. Yê yê Misrê ne. Yê Misrê ne. Mesela çend niha kîjan e baş nayê bîra min. Mesela yek ji wa mexîd. Mexîd derbas dibe. Mexîd ji dew mesela bijî nûbihara piçûkan de ferhengek e. Bijî mexîd de dew. Navê dew tu niha li vir herî bazarê bijî ka mexîd heye yan na. Kes nas nake. Belkî belkî fêm nekin belê. Leben şîr e dibêjî. Ema li ew ê hevke ji helîb dibêjin şîre, ema ew dibê leben şîre. Piştre min pirsî min lêkolîn kir li Misrê ji şîre dibêjin leben. Ji dew re dibên mexîd û gelek peyvê dî wisa hene ji vê mirov dizane li Misrê baş maye. Yani li Ezherê wa de xuya dike lêkolîneke baş kiriye. Baş li zanistê geriye bi rastî û tûrê xwe tijî kiriye. Di aliyê felsefê de, di aliyê astronomiyê de, di aliyê fiqhê de yani barê xwe dagirtiye û vegeriye hatiye Kurdistanê. Piştî ku vedigere Kurdistanê mezinaya wî yek jî ji vir derdikeve karê ku destpêkê dike medresa vedike. Ji bo zaroka fêr belê ji bo zaroka ji xwe dest bi nivîsê dike. Ferhengek nivîsiye Nûbihara Piçûkan. Heta taybetî dibêje ne ji bo sahib rewacan belkî ji bo piçûkê kurmancan pir ji ew ê hez dike. Ji zarokê civaka xwe netewa xwe pir hez dike. Destpêkê hatiye medrese vekirine. Medrese vekirine. Niha jî du pirtûkê wî di medreseyên Kurdistanê de ji pirtûkên rêzê ne. Yanî di minhacê de. Çawa di minhaca dibêjin ya di minhaca de pirtûkê ku cihê xwe digirin. Du pirtûkê wî her du jî di minhaca de cihê xwe digirin. Destpêkê piştî ku Quran berê medresa de piştî ku Quran dixwendin. Yan mewlûd dixwendin piştî Quranê yan jî Nûbihara Piçûka. Nûbihara Piçûka dixwendin. Piştre jî Eqîda Îmanê hebû. Ew jî pirtûkeke wî ye. Em ê werin yekê ji xwe behsa wa bikin, behsa mijara wa bikin. Ewekî wisa ke jiyanekî ew bi wî rengî çêbûye, medrese ew bûne. Medrese vekirine, ders dane. Xuya dike mîra jî mîrê Bazîdê ev ferq kirine, rewşenbîriya wî ferq kirine di sarayê de ew kiriye, katibî kiriye. Katibê mîr e li Bazîdê. Piştre jî Eleş girtê navçeyekî Agirî ew jî Eleş girtê şêwirmendî kiriye, şêwermendiya mîr. Yanî mîr baş nas kirine, lewre di nava we de baş maye, yani mîra baş nas dike. Ew jî ji xwe ji malbatekî mezin hatiye. Jiyaneke wî ya wisa heye. Jiyaneke bi zanistê ve girêdayî heye. Û tişteke din belkî dibe ku bê meraqkirin derbarê zewaca wî de agahî nînin. Yani zewiciye, ne zewiciye lê lê tê gotin ne zewicî. Ew jî wek cizîrî. Ji bo cizîrî jî heman tişt tê gotin. Tê gotin ne zewiciye, ji bo wî jî dibêjin ne zewiciye. Jiyaneke wî ya bi wî rengî. Alîkî Cizîrî evîndariyê hebû, aliyê Xaniyê evîndariyê jî nebû. Em ê behsa wê bikin, em ê behsa wê mijarê bikin. Baş e. Em dixwazin hinekî behsa bandorê bikin. Ha li gorî hinek belgeya hinek hinek lêkolînê ku min jî kirin weke me got bandora felsefeya Yûnanî gelek lê bûbû, bandora Farabî lê bûbû weke felsefeya Erebî jî. Her wiha Şehbedînê Sormendî jî lê bûbû, Muhyedînê Bin Erebî lê bûbû. Bandora wêjevan û klasîkên Kurda jî weke Elî Herîrî jî û Cizî yanî tevî ku Cizîrî û Feqî Tera jî hemû hem çax û wextî wî bûn lê dîsa bandor bandora her siya li hevdu hebû di wê serdemê de. Ehmedê Xanî kesayeteke ku ji dev xweşiya dinyayê berda û doza ilmê kir, doza merîfetê kir. Doza kurdewariyê kir. Bi nerîna te mebesta wî, mebesta wî xwestina ku bigihîyê de heta çi astê bû ku berî her tiştî hat berê xwe da Cizîrê an jî berê xwe da Kurdistanê medrese vekirin piştî wê qagerê. Dixwest çi nameyê bigihînî me? Tiştê ku esas xwestî bide yek berê xwe daye qada zaroka, zarokê Kurda berê wa bide xwendinê yan zarokê Kurda zana bibin. Ew ji bo wî pir girîng Ev armanca wî bû. Belê ev yek ji armancê wî ku zarokê Kurda bixwînin. Lewra wê demê xwendin zarokê Kurda nedixwendin. Xwendina heyî jî medrese bû. Pirê Kurda dema wî de li gunda bûn. Li gunda jî dibistan tune bûn. Medrese hebûn li Kurdistanê. Wî jî medrese vekirine. Ew yek ji armanca wî ye zanakirina zarokê Kurda. Ev yek ji armanca wî ye. Ji xwe armanca wî ya serek e, wextê ku mirov Memûzînê ji serî heya binî ku mirov dixwîne. Şerkirina bîrweriyê ye. Yekîtiya Kurda ye. Yekîtiye helbet. Yekîtiya Kurda ye. Fikrê wî, ramana wî, hizrê wî, hişmendiya wî tev gotinik ya ew ê heye dibêjin heft helbestê hirçê ne hemû li ser hirmê ne. Helbestê Ehmedê Xanî mamosta ne helbest e yanî hişê wî, ramana wî, xewn, Xeyal, hizir tev li ser rizgariya neteweya Kurd e. Yani dewletik ya Kurda çêbe, wisa Kurt û Kurmancî em bêjin. Derdê wî ku dewlet belê belê duê dem berî niha 300 û nêzîkî 400 salî ev hizir yê hingên em behsa niha nakin. Wê demê dewlet netewe tune bûn. Dewletê qewmî dewlet netewe tune bûn. Ew bûn împaratorî bûn, bi navê xanedana hebûn. Bi nava navê xanedana hebûn. Lê wî di wê demê de bi taybetî ji bo Kurda yanî li wir ew kiriye. Derdê nexweşiya Kurda nas kiriye. Yek mesela nexweşiye ya didu naskirina derman. Yanî nexweşiya Kurda nas kiriye dibe Kurd ne ne yek in. Çima ne di nava îtîfaqê de ne. Gerdê hebûya me îtîfaqek û dirêj dike belê. Yek ji ew nexweşî dîtiye ku Kurd ne yek in. Parçebûyîn belê ew yek ya didu dermanê wa jî di yekîtiyê de dibîne. Dermanê we de yekîtiyê ku dibêje ev yekîtî çi be hûn ê hûn ê jî weke her kesî bibin xwedî dewlet. Felsefa xwe ewa xwe li ser vê bingehê mamozîna xwe tev li ser vê ava kiriye. Di di rewşa di felsefeya û yan jî jiyîna Ehmedê Xanî ya kurdbûyînê yan jî kurdewariyê. Got gerdê me hebûya îtifaqek vikra bikira me inqiyadek. Got dibêje Rûm û Ereb û Ecem temamî hemiya ji me re dikire xulamî. Eva gelek bi fikrê nijadperestî fêm dikin. Bi nerîna te mebesta Ehmedê Xanî nijadperestî bû di vir de. Dema dewla dema doza netew dewletbûyînê dikir. Walay li wir na nijadperestî belkî ji wê peyvê hin li ser wê peyvê radiwestim. Belê ew di baweriya min de mebesta min ji xulamiyê yanî wiha ye zanî çawa ye dema insanek pir biêşe Dema insanek pir biêşe. hebûn bibîne. Belê dema insanek pir pir biêşe mumkin e hinek gotinê ji hina re giran werin bi kar bên. Dema insanek di bin piya de biperçiqe yan agir pê ketibe gotinê insanekî wisa û insanekî bê êş û jan gotinê wa ne mumkin e hev bigirin. Ehmedê Xanî xwe dixe şûna netewa xwe de, civaka xwe de, civaka Kurd belê ku dibîne ku di bin destê Tirk û Ereb û Ecema de diperçiqin. Heta dibêje mulattex yanî bi xwînê bûne mulattex di nava xwîna xwe de dibêje digevizin. Nava xwîna xwe de dibêje digevizin, xwe dixe şûna wa. Însanekî xwe bixe şûna wa dibêje eger ku em jî yekîtiyeke me hebûya, serokekî me hebûya, Padişahekî me hebûya em wiha nediman, em wiha nediman bin destê Tirk û Ecem û Ereba de em nediman yanî ha. Yani şûna ku wiha dibêje. Yani şûna ku ew bibin desthilatdar em bibin koleyê wa, em ê li welatê xwe desthilatdar bûna, em ê li welatê xwe serwer bûna. Mebesta helbet ev e. Ji ber ku ewî jî wa kesê ku bi çend zimana dizanî û ev ziman jî di helbestê xwe de bi kar tanîn. Heger bi wî şêweyê nîjadperest em bêjin nîjadperest bû yan jî Kurdperest bû, wê erebî jî bi kar naniyana, wê farisî jî bi kar naniyan, got bi tirkî jî. Her sê ziman jî her sê ziman jî taybet çarîna xwe de, çarîna ku behsa behsa behsê kiriye. Baş e ji xwe di vê de ez mamet hikmeta Xwedê de kurmanc dewleta dinê de ya bi çiwe cîmane mehrûm bi cumle bo çi bûne mehkûm. Di vê de gelekî daye xuyakirin ku mebesta wî çi ye, yani em çima ew qasî tengezar bûne. Mesela li wir peyva mehkûm û mehrûm derbas dibe. Ku dibêje bil cumle bi taybetî yanî bi tevayî behsa her çar beşên Kurdistanê dike. Li wir bi pirsê esas vê pirsê ji Xwedê dike. Dibêje ez di hikmeta te de mame heyrî. Esas dipirse. Yani dibêje vê dewleta dinê de, di nava vê dewlemendiyê de, di nava vê xweşiya vê dinyayê de çima Kurd tev mehrûm mane? Mehrûm mane. Yanî li vir balê dikişîne ser bêedaletiya ku di dinyayê de heyî. Dema ku xweşiyek di mil dibêje di dewleta di milekî behsa dewlemendiyê û xweşiyê dike, di milekî de behsa mehrûmiyetê dike. Yanî li ciyekî xweşî pir be, û desthilatdarî yan dagirkerî lê hebe. Û li milekî jî însan me li milekî em bêjin sifreyekî pir dewlemend heye û deh kes rûniştine dixwin û kesek jî li wir rûniştiye pare wî nake. Belê li vir esas balê dikişîne ser bêedaletiya heyî. Yanî edalet nîne ya dibêjê. Ji wê mehrûm û tev jî bîne mehkûm in, hukm li wa tê kirin. Hukm li wa tê kirin. Miletekî wek miletê Kurd, netewa Kurd li Rojhilata Navî li ser erdê xwe yanî eger eger insanek li ser navê netewa xwe û neteweyê ku ewqas diêşe, ewqas diperçiqe, ewqas parçe parçe bûye, di nava xwîna xwe de digevize, eger peyvek bi wî rengî bi kar aniye, bariya me gerek mirov normal bibîne. Yani mirov xwe bixe şûna wî yanî. Êşa. Mirov belê belê esas dixwaze di wir de êşa êşa civaka xwe, êşa neteweya xwe nîşan bide bide diyarkirin. Bîrweriya wî gelekî li pêş bû. Çitê ku ew pê hiziriye hemçaxê wî pê nehizirîne. Bergî hinekî behsa kurdbûyînê kirine lê wî ji wî ji wî ji wê astê bilindtir doza dewletê kiriye weke te behsê kirî. Armancî xuyan e, tiştê ku dixwaze di vê helbesta wî de xuya ye tê dibê tekmîl me dikir dîn û dewlet. Tehsîl dikir me ilm û hikmet. Çar tişta dixwazê, dîn û dewletê, ilm û hikmetê. Çar tiştê hev temam dikin. Ev em ji wan bijin bingehê avabûna welatan e. Ew pir muhim in mesela. Milekî behsa Lê çar gotin lê çar gotinê esas. Mesela milekî behsa dîn dike, baweriyê dike. Yani eger dibêje, demekî eger ku ew çênebin wiha dibêje esas. Eger tu tu azad bî, tu dînê xwe jî tê dînê xwe jî pêk bînî, tê kamil bikî, tê ji kêmayiya paqij bikî, Tê bibî xwedî dewlet, yanî tê bî tê bibî serwerê welatê xwe, tu yê li dînê xwe jî xwedî derkevî û ilm û hikmet. û tê bibiyayî xwedî xwedî ilm û xwedî hikmet jî. A demekî ji va her çara jî Kurd mehrûm in. Yani dema ku tu bindest bî, dema civakek mehrûm bê, wê ji dînê xwe jî mehrûm bê, wê dînê wî jî kamil nebê. Lewre dînê te jî ne di destê te de ye. Ka tu di bindestê kê yî? Ew hêzên serdest kîjan dînî bi ser te disepînin? Zarokê te dibistanê xwe de didin xwendin, te fêrî wî dînî dikîn. Îdî ew dîn baş e, ne baş e, kamil e, nuqsan e. Ew tu nikarî lê tu nikarî li dînê xwe jî xwedî derkevî. A tu nikarî bibî xwedî dewlet jî. Yanî dibêje eger serokekî yê me hebûya, yekîtiya me hebûya, me yê dewletek ji xwe re ava kiribûya, me hem dewleta xwe kamil kiribûya, hem me yê dînê xwe kamil kiribûya, hem em ê bibûna xwediyê ilm û irfan û hikmetê. Ev ê ji xwe ev ev her çar her çar hêman ku di civakekî de hebin, wek dî wê çi bixwazî? Tu xwedî dewlet bî, tu serwer bî, Tu baweriya te tu xwediyê baweriyê bî, tu xwediyê zanistê bî, tu xwediyê hikmetê bî, weke dî tu çi dixwazî? Xwe tiştê ku ji civakekî re civakê ser va her çar hêmana civakeke bextiyar be. Ji xwe şertê sereke jî ew ku dibêje ger dê hebûya me îtifaq e, ger îtifaq nebe ev hemî jî nînin. Ew gotina wî îro jî derbasdar e. Berî niha nêzîkî 400 salî ew peyv gotiye. Bijî eger hebûya. Pê eger hebûya ew her çar daxwazî wê pêk bihatana. Wê dewleta me pêk bihata, dînê me pêk kamil bibûya, bibûna xwedî hikmet, bibûna xwedî ilm, xwedî zanist. Bijî eger hebûya, eger ku dibêje xuyaye ku nînin, eger ku îtîfaq nîne, eger ku rêberek nîne, xwedî ew pêk nehatine, ew pêk jî nehatine. Ew dewlet jî pêk nehatiye, ilm pêk nehatiye, hikmet pêk nehatiye û dîn jî kamil nebûye, nebûye. Asl li vê digere ew pir pir muhim e îro jî. Asas ew tişta ku berî 400 sale gotî a vê kêliya ez û niha li vir heman derde heman êş e. Belê heman heman em dikarin gotinê bikar bînin. Yani eger îro jî îtîfaq çêbe Ev îtîfaqa Kurda ku di nava xwe de yekîtî çêbin. Dîsa ew daxwaziyên Ehmedê Xanî berî niha 400 sala kirine ew daxwazî wê dîsa pêk werin. Lê tersê wê heta ku ew pêk neyê ew dijî pêk nayên. Gerek bê zanîn. Ev temam dibin. Yani yani li vir yani em em Kurd xwe nexapînin. Em Kurd xwe nexapînin. Ev bingehê ev bingehê wa daxwa bingehê ew tiştê ku Ehmedê Xanî xwestîn Tu bibî xwedî ilm, xwedî hikmet, dînê te kamil bibe. Dewleta te çêbibe. Dewleta te çêbe, bi îtîfaqê ve girê dide û 300 ne 300 salî 3000 sal dijî derbas bibin. Heta ew yekîtî çênebe pêk nayê. Ne mumkin e yani. Yani ev tiştê hinekê bi tilisma çênabin. Kurd bi tilisma, bi nivişta, bi sihrê, bi duaya nazanim çi bi xweziya nabe. Şertê her tiştekî şertê wê heye. Şertê avakirina, şertê azadiya te jî, tu bibî xwedî dewlet, tu bibî xwedî Statu bêjin. Belê, şertê ew e yekîtiya te hebe. Yekîtiya te tune be çawa çêbe? Nabe. Ew wisa Ehmedê Xan ev mezinaya wî di vir de diyar dibe ku di vir de nexweşiya jiyanê ev e. Belê, nexweşiya Kurda tesbît kiriye, diyar kiriye û dermanê wê jî di yekîtiyê de dîtiye, îtîfaqê de dîtiye. Weke din nabe. Baş. Di aliyê wehdet vücudê de, di aliyê baweriya olî de, ji xwe di pirtûkê wî gelkî giring hene ku me behsê kir eqîda îmanê û qîda îslamê jî ku bû ew jî wekî rêbazê rêbazê wan medreseyên klasîk bûn. Dihatin xwendin, dihatin zarok ser dihatin perwerdekirin. Ewî ne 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 netewa xwe da ji bîr kiriye ne jî ola xwe ji bîr kiriye, dînê xwe ji bîr kiriye. Mirov dikare çawa vê beşî binirxînî ku Ehmedê Xanî? Ehmedê Xanî mirovekî dîndar bû. Gelekî jî. Barim di di memozîna xwe dibêje sernamê name namê Allah bê namî ne temam e walla. Bi vê dest pê dike. Yani bi navê Xwedê dest pê dike. Bi rastî însanekî dîndar e. Ji ku ne dîndar biya ew qas li dûv ew ê nediket, ew qas nedixwend. Mirovekî dîndar e. Bi qasê bi qasê ku Kurd e, bi qasî ku welatperwer e, ew qas jî dîndar e. Mirovekî dîndar e û naskirina wî pişt re jî mesela naskirina wî ya dîn jî ne weke ya me ye. Mesela yekî kesekî Elman li vir bûye. Ez zanî çi gotiye. Memûzîn xwendiye. Ji cem hinek Kurd axiviye, xwe fêrî Kurdî kiye. Ya dibêje ew Xwedayê Ehmedê Xanî behs dike û yê ku hûn behs dikin ne ji hev in. Yani dibêje Xwedayê Ehmedê Xanî û Xwedayê we ne ji hev in. Yani Ehmedê Xanî wextê ku pênaseya Xweda dike ji xwe serê pirtûkê de wê dest pê dike. Pênaseya Xwedê dike. Xwedê kî ye, çi ye, çawa ye, sifatê wî çi ne? Destpêkê wî dide naskirin. Wextê ku mijareke pir dirêj dirêj ser axiviye, li wir nêrîna wî, nêrîna wî ya li dîn, nêrîna wî ya li dîn pir pir cuda ye. Pir cuda ye. Bi rastî jî Xwedayê ew dibêje û yê civak nas dike. Yê civak nas dike bi giştî zanî çawa ye? Xwedayê ku ne Kurd tenê bi giştî Misilman Xweda wiha nas dikin li jorê ye. Çawa gerek li mêj bikin. Çawa ku ne li jêrê be, çawa ku li jor ciyekî wî yê sabit hebe û ja textek. Kursiyê wî rehman. Mînandine mînandine padişaha qral e. Esas misilman tarîfa ku misilman bi giranî tarîfa ku misilman ji Xwedê re dikin, tarîfa qrala jê re dikin ya melika, şah, padişaha. Sta kupalekî wî destê wî de û li ser li ser textê xwe rûniştiye û tacek ser serê wî ye û işte bijim hema hukmê ew ê didê. Fermana li ser fermana ji insana re dişîne. Wisa dema ew bikin di hişê insana de wisa xuya dike. Wisa xuya dike. Lê Ehmedê Xanî pir cuda dide naskirin. Lê ferqeke wiha di navbera Wî û Ehmedê Cizîrî de heye. Behsa vê kirana. Xwedayê wî Cizîrî eynî Xweda ye. Ferq navbera yê her du de jî heye. Ehmedê Xanî wehdet-lûcûdê naparêze. Wehdet-lûcûdê naparêze. Erê ne weke Misilmanê li derdorê ku me behsa wekî ne weke wa pênaseya Xwedê dike, lê ne weke ya Cizîrî ye jî. Cizîrî ew ye Sûfî ye. Yani mutasawif ehlê tasawufê ye Cizîrî. Cizîrî felsefa wî felsefa xwe du ew wiha ne wiha mirov dikare bêje. Felsefek ya em bijîn yan jî raman. Ramanek yê Ehmedê Xanî heye, ramana xwe li ser welatperweriyê ava kiriye. Felsefek ya Cizîrî heye, felsefa xwe li ser evînê ava kiriye û wehdet-lûcûdê. Yanî nêrîna nêrîna Cizîrî ya dînî wehdet-lûcûd e lê ya ya Xanî na. Carna hinekî nêzîk dibe lê tam na. Lê Cizîrî eşkere. Eşkere wehdet-lûcûdê diparêze ferqeke wisa di navbera. Li helbestê wî olî gelek hene ê Xanî got behsa pesnê Xwedê dide, pesnê pêxember dide, di behsa îmana dil û can dike, behsa çawa gereke mirov misilmanekî rast be. Ez bawer im di gelek aliya de xwestiye mamosta be. Xanî xwestiye mamoste be, mamosteyê civaka xwe be. Du tişt xwestine ji Kurda. Yek xwestiye Kurd dînê xwe baş nas bikin. Zana bibin û yekîtiya xwe çêkin. Êşa ku civakek, dema ku civakek va pêk bîne, zana bibe, dînê xwe yê rast nas bike û yekîtiya xwe çêke. Kes nikarî bişkîne. Belê, ew wisa ne ji xwe. Wê bigihê hedefa xwe, bigihê armanca xwe. Baş e. Xanî û evînî, evîn çawa bû? Rewşa wî û evînê çawa bû? Min destpêkê jî behseke ku em ê werine ser wê bê biaxivin. Ew ê helbestê evînî qet çêkirine? Evîniya ji bo jinekê. Em bêjin yan ji bo zayendekê yan ji bo ew evîniya ku ne ji bo xwe da, evîniya ne ji bo welat, evîniya helbestek evînî, evînî normal. Wî rastî ji xwe ewek heye, dîwanekî ya wî heye. Wextê ku mirov lê dinêre ew jî bi giştî bi felsefê ve girêdayî ye. Felsefe ve girêdayî. Ne weke ya Cizîrî ye. Ne weke ya Cizîrî. Ha wiha mînak ez bêjime ev nêrîna xwe Ehmed pir hosta ye Ehmedê Xanî. Ev nêrîna xwe ya welatperweriyê li ser evînê ava kiriye. Mem û Zîn evîn e. Belê belê evîneke veşartiye niha Cizîrî dibêje dilberê îro seher avête cergê min didox. Eşkere dibêje yek heye navê Selma ye hatiye dilê min êşandiye dilê min revandiye ez birime ez kuştime. Ji Ehmedê Xanî wextê ew dike wextê behsa evînê dike Ne li ser navê xwe dibêje, ser navê li ser navê Mem û Zînê dibêje, li ser navê Tacdîn û Sitî dibêje, li ser navê wa dibêje. Di wir de pir pir hem zekî ye. Mesela evîn mijarên evînê insana dikişînin. Mesela destana ku nivîsî, destana Mem û Zînê esas destaneke neteweyî ye. Destaneke neteweyî ye. Lê eger ku evîn tê de tune bûya. Mem tê de tunebûya, Zîn tê de tunebûya, ew eşq û evîn û hezkirin û û felaketa hatî ser û eger tê de tunebûn hema sirf destanekî siyasî bûya, Mem û Zîn ew qas bi navûdeng nedibû. Ne mumkin e. Ew baş dizane, mesela pir nexş kiriye. Ha ew fikrê xwe, ramana xwe ya siyasî bi wêjeyê bi evînê nexş kiriye, xemilandiye, bi rastî jî pir yanî hem li destaneke kurdî xwedî derketiye, hem li wê destanê xwedî derketiye, nehiştiye ew destan bimire, lê wisa bi kurda ew fikrê xwe yê netewî wisa bi kurda daye hezkirin, wisa bi wa daye xwarin vexwarin. Yani eger ne bi ev fikrê xwe siyasî behsa desthilatdariyê dike, behsa dewletê dike, behsa rêbazê desthilatdariyê dike, behsa gelek tişta dike. Eger ev ne bi wêjeyê binivîsiya, bi rengekî dî binivîsiya, belkî meşhûr nebûya ev pirtûka wî zêde nehatibûya xwendin jî yani ya. Di wî alî de hostayiyeke pir mezin kiriye û mesela evînê belê na ku sirf wî rengî ku rengê mele zirînî ne lê wiha heye evînê pir pîroz dibîne. Evînê evînê pir pir pîroz dibîne di di kesatiya Mem û Zînê de mîna kes bijim. Berî niha 400 salî nivîsiye lê Mem û Zîn xortek û qîzek Ne hevserê hevin, hemserê hevin, hem jînê hevin lê dibêje bi hev re geriyane, bi hev re mane vê diparêze. Vê diparêze. Evîniya rast. Belê belê di vir de na ya destpêkê ya we ew e yanî ya Mem û Zînê dixwazin bizewicin. Destpêkê dixwazin bizewicin. Ehmedê Xanî di vir de ti pirsgirêkê nabîne ku Mem û Zîn bi hev re bigerin li cem hev bimînin. Yani pirsgirêkê tê de namîne. Heta dibêje Xwedê haris el ser yanî. Ya tiştekî pîroz e Xwedê eweke wisa, têkiliyeke wisa ma dibêj bûy ne ji bûy xirabiyê ji hev hez dikin bi hev re bizewicin. Mesela tev de memûzîn gera wa bi hev re heta dawiyê diparêze. Nêrîna wî ya mesela li evînê jî evînê evîn tiştekî pîroz dît. Belê evînê pîroz dibîne. Bi taybetî mesela ew ê de wextê behsa Newrozê dike dirêj dirêj memûzînê de sê beş ser Newrozê ne wextê bijê keç û keç û xorta xwe xemlandiye ve çûwa mesela bijê derdê wa mexsûda a bû hev bibînin yanê qîz û xort hev bibînin hev biecibînin û xanî vê diparêze. Bê lazima wisa be ji xwe. Bîrdoziya wî hinekî fikrî cuda bûn jî wê cîhana ku tê de bû di wê serdemê de. Me berî berî niha mesela wiha hesab bike berî 400 salî insanekî dîndar e ku qîzek xortek serê xwe hev bibînin hev ramûsin hev himbêz bikin bi hev re bigerin pirsgirêkî tê de nabîne mesela. Gelek gelek raz gelek tişta te hene. Ehmedê Xanî bi xwe ew ew şaswar ew şaswarê xemgînî ku Gelek raz, gelek gelek bi sembolîk tiştê xwe kirine. Hêvî dikim lêkolîn baştir li ser werine kirin û baştir em karibin xanî fêm bikin. Baş Esas xanî zanî naskirina wî çawa dibe? Naskirina wî wextê ku destana wî bê xwendin ji gotinî xwe mirovê dernê. Eger lêkolîneke baş li ser wa got ew gotinî wî tên çi wateye, çi peyam dide, xwastiye çi bike, xwastiye çi bêje. Esas Di hundirê pirtûka wî de ne. Hewce nake yek herê bijî gelo di wextê wî de çawa jiya, çawa ji xwe her tiştî di hundirê pirtûka wî de ye. Ji pirtûka wî mirov dikare baş nas bike. Di aliyê stêrnasî de me got astronomî, stêrnasiyê de gelek xebata wî hebû. Ez bawerim min got lêkolînekê digot pirtûkeke wî jî heye. Navê pirtûka wî Erdê Xweda ye navê pirtûkê. Celadet Bedirxan jî di hejmara di hejmara 33 ya Hawarê de di rûpela diha de gotiye Ez gelekî li vê pirtûkê geriya me lê min bi dest nexistiye. Ev pirtûka wê ya ku behsa astronomiyê û erdnigariya Kurdistanê dike, bi zimanê Kurdî nivîsiye. Behsa gerestêrka dike, behsa gelek tiştên fezayê dike lê ev jî heta niha negihayê destê lêkolîneran. Zam hayê te jê heye ya nîne? Na, hayê min jê nîne ku mumkin e ihtimale hebe. Lewra dîwana wî jî va salê dawiyê diyar bû. Berê mesela her kesî wisa dizaniya Ku sê pirtûkî wî hene, Eqîdeya Îmanê, Nûbihara Piçûkan û Memûzîn. Ev dîwana wî haya her kesî jê tune bû. Mesela dîwanek ya wî ya helbest e pir xurt e bi rastî. A mumkin e weke din jî hebin. Ew ihtimal heye. Li ser astronomiyê dixwazim mesela gotinek ya wê bêjim ka çiqas hayê wî ji astronomiyê heye. Mesela yek jê wiha dibêje. Qaim dibitin erez bi cewher, bê şemsê qemer dibit munewer. Li ser felsefe ew dîn ser hevsengiya navbera jin û mêr e, qaim dibitin erez bi cewher, yanî erez sifet xwe bi cewher ve digirin. Mabesta min eva ya jêrtir e, bê şemsê qemer dibit munewer. Yani eger ne ji rojê bê ma heyv ronahiya xwe ça bidê. Yani heyv ronahiya xwe ji rojê digire. Mesela ev tesbîta wî berî niha nêzîkî 400 salî ev gotiye. Berî niha 400 salî dibê heyv xwe ronahiyê nade. Heyv ne stêr e. Weke çiyayekî ku li erdê bê ronahiya xwe ji rojê digire. Eger ronahiya xwe ji rojê negire, mesela ev mesela astronomiyê mesela behsa ew ê dike, behsa gera dinyayê dike. Ev karîgera dewar, mudewwer. Mesela li vir mesela sê xala em ser rawestin. Yek behsa ku heyv ronahiya xwe ji rojê digire. Yek ya di dua ku dijbûyî dinyayê dibêje mudewwer. Yani girover e. Behsa giroveriya dinyayê dike. Behsa dewar dike, digere. Behsa giroveriya berî 400 salî behsa giroveriya dinyayê kiriye. Heta kesane dibêjin ne girover e. Behsa behsa gera wê kiriye ku seyare. Mesela di ew Galîle ew jî wa nêzîkî wî gotiye niha yek. Eger em bêjin xanî Ev nêrîna xwe ji Galîle girtiye, ew bi serê xwe mezinayiyeke pir mezin e ku wê demê zanistê nas belê ne înternet hebû ne tiştek hebû, yek li Îtalya yek jî li Bazîdê ye. Eger wê demê lêkolîn kiribe ev fikir û hizrê Galîle ku bi dest ketibin belê û bawer kiribe mesela bi serê xwe mezinayiyeke yek ya dua Dibe ku ne ji wî jî girtibin. Wê demê mumkîn e ew pirtûk ji Îtalya ji wa de ne hatibin destê wî ku wê demê ew fikir li cem wî bi xwe hebe. Yanî kîjan ji her dua bê jî mezinayîya belê mezinayî mezinayiyeke ku berî 400 salî niha jî gelek kes hene tu bipirsî bijî dinya girovere yan çawa niha jî gelek kes hene yan nizanî yan jî wê qebûl nekin. Heyv ronahiya xwe ji rojê digirê. Dinya girovere û dizîvirê mînak yanî. Wê demê tesbît kirine. Belê. Ev bi xwe kete gotî ev zanînên din re kariye pêş ve herê, nas bike, fêm bike. Di gelek beşê jiyanê de Ehmedê Xanî weke min got mamoste bû, rastî jî mamoste bû ku xwestî hemî tişta ku li vê dinyayê çêdibe bi zaroka biriyan û bihara piçûkan bide. Ji bo zaroka zanî çi dibêje gotinek dijî heye. Di nûbiharê de derbas be. Hêviya xwe pir bi zarokê kurmanca ve girêde, bijî umîda me ji tîfalan ku me emel betalan. Bijî emelê me betal e, bijî yê me êdî, bijî kes kes bi hêviya me ve nemînin. Em ev extiyar bûyîn çûyîn, bijî kes emelê me betal e, bijî hêviya me zarokê me ne. Rast e. Ji aliyê dewlet û desthilatdariyê de me behsê kir ku ji malbatên ku malbata ku beg bûn, Li cem mîr jî bûye şêwirmend jî. Hejar kesên belengaz çawa dîtiye? Gelo di helbestê xwe de behsa feqîrtiyê kiriye? Behsa êşa parçebûyîna Kurda û yekîtiya Kurda û welat û Kurdistanbûyîn û dewletbûyîn ev bingehên wî bûn. Lê behsa êşa hejariyê kiriye, behsa wan kesê wan behsa kole û mîr û gedewa kiriye yan na di helbestên xwe de? Ez zanî di wir de li ser çi sekiniye, ne di serî de me behsa çend hêmana kirine wisa ne. Gerdê bijî ku hebûye me îtîfaqek tekmîl dikir me dîn û dewlet û ilm û hikmet ew li ser xalên pir jûr radiwestê esas. Yan bijî eger ku îtîfaqa me hebûya Em ê dewlemend jî bibûne. Ev feqîrî jî nediman. Ji xwe dewlemend, dewlet yek jî mana dewlemendî ye jî. Bijî feqîrê me jî nediman û dînê me jî kamil dibû. Em dibûn xwedî, xwedî zanist û xwedî hikmet jî. Lê di vir de tişteke din dike, dibêje herî zêde berê tîrên wî, berê rexneyên wî li ser mîrê Kurda ye. Ser hakim û beg û mezinê serok eşîr û mezinê wê demê kakî ne, herî zêde jî li ser wa radiweste. Ser wiha mesela yekêk herê bas li ser feqîra rawestê ew û ji bo wî ew adî ji wê muhimtir e. Yani mesela gazî gazî serokê Kurda dike, gazî mîrê Kurda dike ya dibê bibin yek. Hûn bibin yek, îtîfaqa we çêbê. Hûnê jî û feqîrê me jî em ê tev rizgar bibin. Em ê dewlemend jî bibin û halê me jî xweş be, em ê bibin xwedî her tiştî. Ew li ser xalê bingehî radiweste û wextê ku rexne dike jî civak mesela xaleke girîng e Kurda rexne nake. Serokê Kurda rexne dike. Serokê Kurda ji jor ve çareser bike. Ji ber ku ji jor çareser bû jêr jî çareser. Esas niha jî wisa ye. Ew gotinê ku wê demê gotî niha jî niha jî wisa ye. Civak tiştekî ku civak bike nîne. Civak li dûv serokê xwe ne. Serokê wa pêşiyê wa mîrê wa begê wa şêxê wa çi dibêjin ew jî bi wa ve girêdayî ne. Dibêje tabiiyetê wa çendî ar e yanî ku dibêje ku em Kurd tabiê Tirk û Ecem û Farisan e dibêje ev peyveke pir ew bikarange belê ev ev areke pir mezin e şermeke pir mezin e ku em belê ku em bûne bindestê Tirk û Ereb û Ecem ev ev şerm e ema dibêje ev are Ya xelqê namîdar e. Ev şerm ne ya civakê ye. Xelqê namîdar yê navdar kî ne? Serokê Kurdan e, mîrê Kurdan e, şêxê Kurdan e, serokê eşîrê Kurdan e behsa wa dike. Wî giran giran rexne dike. Belê pir giran e. Bê namûsa li hakim û emîran hê girantir diaxive. Ya dibêje ev namûsa we ye. Ev namûsa we ye azadkirina Kurdistanê namûsa li hakim û emîran tawan çi ye feqîr şair û feqîran? Yani gunehê va çi ye? Belê gunehê şaira gunehê feqîran nîne. Behsa civakê dike. Yani bêje tu sûcê civakê nîne. Çi hebê hûn in. Ev namûsa we ye. Xeta xwe ji gayê pîr e mebesta ye. Yani peyva herî peyva herî giran bi kar aniye. Bêje namûsa li hakim û emîran. Yanî eger ku hûn vê nekin, eger ku hûn bikin wê namûsa xwe rizgar dikin. Eger ku hûn nekin êdî tê zanîn. Rexnekî ew qas giran kiriye. Giran lê ka gofêm kê. Belê wisa ye. Em ê behsa Memo Zînê bikin. Ji xwe Memo Zîn ew dîwana Ehmedê Xanê ye. Lê pirtûkeke din heye, destaneke dî Kurdî heye. Gelek di nav de şaş dibin. Em hinekî behsa Memê Alan û Zîna Zêdan û Memo Zînê bikin û naveroka yê bikin hinekî bi kurtayî. Memê Alan Na her du jî destan in. Her du jî destan in. Lewra ew jî Memê Alan gelek ew ê jî hene berê ne berê nehatiye nivîsîn. Belê dengbêjî berê teng dengbêjî teb stranî dihat gotin lê bi qafiye mafiye ew jî ha. Ew jî dîsa hem destan e lê ne ne nesr e ew jî bi nezm e bi hevdengiye ew jî. Li bajarê Mexribê bajarê mezin û aynî wisa ew kirine çend deryan e. Û ew wek ferqeke wiha di navbera wan de heye. Yek destpêkê vê bêjim Ehmedê Xanî hin dibêjin gel û ji hev cuda ne ne cuda ne û aliyê wê yê ku ji hev cuda hene aliyê ku belê yek Ehmedê Xanî destana Memê Alan îlham û şîrove kiriye. Belê belê belê. Şîrovekê yek çawa şîrove kiriye? Ji tiştê xurafe rizgar kiriye. Mesela tiştê ku xurafe ne yanî efsane ne ew tev jê derxistine. Mesela behs wa ew mesela di ewê de di destana Memê Alan de hespê rewan heye. Hespê rewan heye ji behrê derketiye. Dîsa cin hene, cina çûye zîn ji Cizîrê biriye bajarê Mexribê. Werhasil ev tişt hene. Ev ne elmî ne malûm e. Ev ne elmî ne. Ev mît in, mîtolojî ye, efsane ne. Ev efsane ne. Ehmedê Xanî di Memûzînê de ji serî heya dawiyê tişteke ku ne elmî bê tê de nîne. Mesela Mebesta hiç ne tenê evîndarî ye, behsa qedera Kurdan dike, behsa Kurda dike di Memûzîn. Xanî destana Memê Alan nûjen kiriye ji efsane û tilism û wa xurafaya paqij kiriye, tev kiriye elmî. Di aliyekî de lê xwedî derketiye, destaneke Kurdî ye. Lê di aliyê de de jî kiriye zanistî û xistiye xizmeta siyaseta neteweyî. Bi wî rengî kiriye. Destana Memê Alan de gelo meselê neteweyî nîne. Wiha wiha mirov dikare bijî heye. Mesela dibê Memê Alan padişahê Kurdan. Mesela behsa wextê behsa Sê birayê ku her sê padîşah in û belê belê hukmdar in. Ew heye lê li ser efsane ye, li ser evînê ye. Lê tevî ku li Mexribê ye, Kurda û Mexribê çilo gihandiye hevdû ez ez mirov şaş dimînim. Mexrib û zemîn ihtimala zanî çawa dibe? Ihtimala behsa behra Wanê bike. Wextê li gorî tarîfê lewra behsa behrê tê kirin. Behsa behrê tê kirin û behsa bajarê Kurda dike. Erê ev Mexrib ji ku ketiye destanê de? Mumkin e ew cî behsa ew ê bike aliyê Mexrib e. Lewre ev Mexriba ku tê zanîn Erebistanê ne mentiqî ye ku behsa wir bike. Ew der ne ciyê Kurda ye. Ema li vir wextê ku dibêje, dibêje padişahê Kurdan. Memê Alan padişahê Kurdan, tev Kurd in, eşîrê Kurdan e. Yanî behsa ew Behsa Burca Belê dike, behsa Cizîrê dike. Wextê behsa Cizîr cuda, behsa Mexribê wextê ku dike. Wextê behsa tînê Cizîrê çîrokê. Na ew cuda. Wextê behsa Mexrib û Zemîn dike, dibêje bajarekî Kurda ye û padişahê wê Kurd in. Ê behsa ew Mexriba ku em dizanin behsa wir nake. Tamam behr tê de heye lê bi qasî ku min jê fêhm kirî behsa devera Wanê wa da dike. Ji lewra behra Wanê heye. Îhtimale ku behsa wir bike ji lewra ew Mexribadî ne mantiqî ye. Divê ku navê bihîst bin ji bo mesela dûrbûnê karibin navê Mexribê bi kar anîne bo dûrbûnê jî. Ve nizanim peyva Mexribê jî bi kar aniye. Nizanim kê nivîsiye jî. Lê ji Kurdistanê derneketiye Kurdistan e. Ew der Kurdistan e. Malûm e destan e wê bêje 40 roja meşiya ma çima behsa cina dike çima behsa wê nake yani wê behsa wê jî bike. Yani di destana Memê Alan de du bajar hene. Bûyer li du bajara diqewimin. Li Cizîrê diqewime, li Mexrib û Zemînê diqewime, li her du ciya diqewimin. Lê di destana Memê Alan, destana Mem û Zînê de Mexrib û Zemîn nîne. Tev li Cizîrê ye. Tev li Cizîre ji lewra yadî nayê zanîn ew çi bajar e. Ehmedê Xanî ji xwe yek min behs kir her tişt kiriye elmî tiştek berbiçav ku bê dîtin bê zanîn ew wisa kiriye nûjen kiriye. Weke din ferqeke wiha di navbera wa de heye. Destana Memê Alan civakîtir e. Yanî her kes jê fêm dike behsa çi dikin. Dema ku straniyê guhdarî bike yanî zimanê çîrokê nas dike. Çîrokeke zimanê civakê ye. Zimanê civakê ye lê memûzîn giran e. Yanî her kes jê fêm nake. Ji xwe yek Ew xalên veşartî de de fêm nake. Dixwazim wê bêjim min ha yek hem Ehmedê Xanî hem Cizîrî helbestê xwe ji bo rewşenbîran nivîsîne. Yanî niha her kes, her nivîskar wextê ku berhemekî dinivîse di hedefa wî de, di armanca wî de yanî ew civaka ku dinivîsê ku gazî dikiye dixwaze ku bi we re diaxive li gorî hin ew dikin. Mesela hinek pirtûka dinivîsin ji bo ji bo zaroka dinivîsin. Mînak ne wisa hin mesela ji bo zaroka pirtûkekî yek dinivîsê. Yek dinivîsê ji bo jina dixwaze jin bixwîne. Yek pirtûkek dinivîsê dixwaze her kes jê fêm dike. Yek pirtûkek dinivîsê ancak Bo wê çîna civakê got arsteyî wê ew yê astê we jor ancak jê fêm bikin. Ehmedê Xanî û Cizîrî jî wisa kirine. Gelek kes rexne dikin dibêjin zimanê we giran e. Rast e giran e lewra felsefe tê de heye, astronomî tê de heye, gelek zimanên cuda tê de hene. Tê de hene, tesewuf tê de heye, wehdetul wucûd tê de heye û tê de heye û heye. Gelek tişt tê de hene behsa ew ê dike. Mesela wextê behsa taybetiyên Xwedê dike. Ê giran in ev. Esas wiha kirine. Ji bo qata yan ji bo rewşenbîran nivîsîne ku rewşenbîr jî yanî hişmendiyê hem Cizîrî hem Xanî xwestine hişmendiyê bidin rewşenbîra. Yanî zêhnê wa vekin. Ew jî wê hişmendiyê bi rengekî dî ji civakê re bijin. Derdê we ev e û ferqeke wiha we wisa kiriye ferqeke wiha jî heye Memê Alan palewan palewaneke lehengeke dûr de lê di Mem û Zînê de Mem û Zînê de tê kuştin. Mem û Zînê tê kuştin wek dî doza palewaniyê jî nake êdî berê xwe dide evîna giyanî. Lê Memê Ala ne wisa ne Memê Ala Ew leheng e. Ferqeke wisa jî navbera we de heye. Mamoste Diyar mirov ji xanî têr nabe lê daxwaza xanî ji me tevî gotina tê dawî. Welay daxwaziya xanî me me behs kir lê dîsa dubare em behs bikin. Xanî carna rexne pir giran dike. Carna mirov hest dike ku pir hêrs bûye, carna mirov hest dike ku pir hestiyar bûye, carna mirov hest dike ji gotinê wî pir xemgîn bûye. Tiştekî ji Kurda dixwaze, ji zanayê Kurda û ji serokê Kurda dixwaze, bi hûn nebin yek nabe. Hûn ê bibin yek wek dî çara vî îşî nîne û ewekî di ciyekî di de behs dike bi dinya dinya wekî erûs e. Wê hukm wê hukm di şîrê di destê şîrê Rûs e. Yanî ji dinya weke bûkekê ye. Kesê ku şîrê rû tazî di destê wî de bê ew ê hukm bike, ew ê lê xwedî derkeve. Vija dibêje min ji dinyayê pirsî. Dibêje min got nextê te û qelenê te û nazanim tev çi ye. Esas behsa Kurdistanê dike. Dibêje min ji Kurdistanê pirsî em dixwazin te bi dest bixin. Ka qelenê te çi ye? Dibêje got himmet, xîret. Yani xîret hebe tu ez ê bibim ya te, xîret tune be ez nabim ya te. Anî bi kurtayî ew gazî Kurd dibêje hûn xwedî xîret bin. Heman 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 çareserî ye. Belê xîreta we hebe, xîreta we hebe û îtîfaqa we hebe hûn ê bibin xwedî her tiştî. Xwedî dewletê. Belê. Baş em dê hêvî tene. Gelek spas. Ez jî gelek spas dikim. Mamosta nivîskar Diyar Botî tu mêvanê bernameyê bû te careke dî bername zengîn kir. Spas ji bo te. Sax bê. Bînerên hêja Xanî Şaswarê Xemgîn rojhilatnasekî gotibû heger mafekî Kurda hebe ku dîroka xwe tevî ji bîr bikin ne ji mafê wa ye ku Xanî û Memozînê ji bîr bikin. Bi rastî jî gerek em Xanî xwedî derkevin ji ber ku Xanî berî 400 salî xwedî li me derketiye.